Belê guhdarên hêja, guhdarê radwa dengê Çira Şingal careka dijî sibeha we bi xêr û xweşî bê. Em rojiyên êzî li tevahiya xelkê xwe pîrozî dikin. Belê bi minasiba rojiyên êzî me mêhvanek heye. Me dixwest bi minasiba rojiyên êzî di bernameyê sibeha Êzîdxanê de em bi dengê Mêvanê xwe em kêfxweşiyekê di ba guhdarên xwe peyda bikin. Belê mêvanê me jî hunermendê stranên filkloriyê Şingalê dibêje Mamosta Hecî Hemanî. Belê em gelek spasiya te dikin heke îro te karîbû wextê xwe bidî me em xizmeteke xelkê xwe bikin. Sax bî keko. Siba we jî bi xêr û siba tevaya cîhanê bi xêr û taybet Êzîdxanê. Belê. Îro rojî ne jî xelkê me rabûye bi rojî taybet xelkê me yê heke mergeha Şerfedîn hesabê mergeha Şerfedîn rabûne bi rojî. Îro roja yekê ye heke rabûne bi rojî. Ji xwe sê roja bi rojî dibin. Du re îd e. Ser rojiya re jî tiştekî ji xelkê me re bêjî. Ez jî bi navê xwe û bi navê Radwa Çira Şingal vê cejnê van rojiya li taba Êzîd Xanê û Êzîd her welatekê pîrozî dikim û taybet eşîra feqîra û rêz û silavên me ji hemû wan re hîn. Belê, belê gelek spas. Tu karibî hinekî xwe guhdarê me bidî naskirin ji kengê ve stranê dibêjî xelkê kurî belkî niha hinekî ji guhdarê me dibîn te nas bikin zêdetir. Helbet keko teqrîba ez karim bêjim me te bûye 10 sal em dest bi folklor kiriye. Belê. Ha û berî fermanê min li Til Ezêr jiyanet kir. A û ji eşîra Helîqiya û navê min Nîhon e dijî tê me naskirin Hecî Heman. Em guhdariya te û stranekê bikin. Temam keko ser çav. Piştî sare mala bave xwez nebînim swaro Bêje swaro swaro maqûlê mala bavê min û dilê minî dibê Ew peyaya dirêj ku da ew peya kin hê desifina Elwe beyana sibê xwe berdana xwazika divê tehteya de swaro. Saeta sisê rojê bû. Min dî serê bavê silê jê girê. Avîne hepsxana diyar bikirê nêva wan maqûlê girana. Min newî miradê mûra birane kela mizawire dinê hemûya biravî nik ba pîske gewel gul çîçekê civatê wayat qesabê serê nizamê hepsê da gwaribî sibhê tu nemînî wayat min hêvara guya gunda de kuştina ne cîrvane çavê kewê weylê weylê. Swara berê secara bine berê. Bike baranê girde girê zernakî di şewitî bila şal û şa bike dike bide nikav û herî. Saeta sisê rojê bû. Min dî serê bavê silêjê girê Avîna hibsxana Diyarbekirê nêva wan maqûlê girana Min nûgî miradê mûra birane kela mizawire dinê hemûya biravî Min babîskê gewê gul çîçekê civatê Min şevara wê gunda divan egîta xulk û rengê xwe gorî swaro. Mamosta Hacî ez dibînim gelek em bêjin sala stranê dibêjin hema dengê xwe dernaynin yanî çawa em bêjin negihiştîne wî astî karibin derkevine têlevîzyona ba xelkê bêjin hema çawa deh sala de Yanî em bêjin baş hatî naskirin û strana xwe gelek cî hat derketî. Ew ji aliyê ê fermana ke bi ser me ve hatî wê em em ser folklorê me de dehf dan bi têr. Ji ber vê yekê jî ev sedema wê tî hebû bi rastî. Folklor barekî mezin e. Yanî divê heka ke mirov desta avî tê tê Yanî mirov karibe wî barî rake. Belê. Te filiklor çawa dibînî? Filiklorê Şingal, stranên me. Yanî helbet her kesê her kes zanê ke filiklorê me dîroka me ye. Yanî fermanê dika bi ser me de hatîn tiştekî me nema perdokên me hatine şewitandin, hatine ebirên yanî dîroka me tiştek nehêlayîne. Ev filiklor ka miletê Êzidî sîngê xwe de parastiye. Heta roja îro em karin bijîn dîroka me vî folklorî maye saxitan. Bi rastî piştevaniya a keç û xorta ji dengbêjên me re lazim e û bi tir guhê xwe bidina a çand û honer û folklorê xwe ne ê xerîb e. Belê. Em bêjin taybet hunermend çawa vî folklorê me zêdetir bi şiklekî serrast Em bêjin bidine xweyakirin. Ew jî stranê tê kêf û eşqê nuha bi ter têne gotin. Wek ku tu jî zanî li daweta wan. Yanî ji me tête xwestin bi ter stranê şerra wê dîrokê ka fermanê bi ser me de hatîn hunermend bide xweyakirin. Belê. Niha strana filiglor cihên çawa tê gotin zêdetir? Strana filiglor li koçk û dîwana tê de gotin. Helbet mayî na bes ne weke berê bi rastî. Kêm bûyîne koçk û dîwan. Yanî nuha dinya ketî ser teknolojiya de her kes li dîwana rûnanî weke berê. Belê. Yanî divê çi bê kirin? Em dibînin dawetên ewsa wê Hinek stran wisa bi kurdiyê gotin. Hema divê çi bê kirin? Em bêjin zêdetir ev filiglor bê xweya kirin ji hunermenda re. Bi rastî tiştê ke divê bête kirin, divê piştevaniya a beriya filiglor bête kirin. Yanî Bi tir bernamecê di weke viyê titqedimênî bêne vekirin û hunermend stranê dîrokî bidin xwe ya kirin. Belê. Belê saet xweş. Em stranekî guhdar bikin. Tamam. Serçav. Hoy hoy la xêr û berdê Gelî hevalan daşa miviya xelkê dilal çave bele keleş gewra xwe bi ramûsê Min e dengê delka xeswê la xwe bike merdê gewrê Ah derab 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 di keleşa gewra êdînê. Kela gewre rebenê dînê Xweska wextê mala me hoy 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 la min hola bûn. Min û xelka de cava bira saz û kiryar hoy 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 hema me vekre dabûn. Ez nizanim ne Siûdan bû ne tala keçkoka xelka xerab bû. Ev sê roja me temam û qasidat min û çavê bila qayîl nebûn. Lê ez raka kora kaxit û niviştat me çêkirîn. Hoy hoy bal me winda bûn gewrê. Ah derab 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 dikreşa gewra êdînê. Saet xweş dengê dinê bê îşele. Xweştir keko. Mamoste Hecî strana Filiglor ya Şingalî ji çi hatiye, ji kê derê hatiye? Ê weke nuha jî me da xwe ya kirin berî vê stranê. Ê te dî straneke eşqê bû nuha me got. Belê. Yanî ji aşiqê hatiye û ji yanî ji te'b û keda wan bab û kala ê dika serê xwe dayîn li ber êstadiyê de ê dika fermane bi serî de hatîn kul û derdê xwe bi stranê dane xwe ya kirin. Belê. Yani em bêjin wek xerîbî. Helbet. Belê. Yani Hinek stran hene em bêjin di vê derê bi şiklekî tê gotin. Bakurê Kurdistanê bi şiklekî tê gotin. Êzidiyê me di Ermenistanê bi şiklekî dibêjin. Ev stran em bêjin ya kê derê ye? Ê bi rastî yani vê niha yekê straneke xwe çêka. Yanî wê stranekî ji xwe re çêka. Yanî hunermend hemû wê bîjin wê li dawiyekê li daweta bîje yekê li bernamekê bîje. Her yekê ya wê tiştên lê zîde ka ya wê tiştên kêm ka. Ha ez ev vê ketî de xwe ya kin yanî her yekê li gul taliye re yanî gelek tişt jî kêm dibin. Her yekê bi şeklekî tê te got. Belê. Hema wek şêwazê gotinê deng û ew ne wek yek e. Helbet. Belê. A yanî gelek awazê wê ji xwe re dixeyirînin. Yanî fliklorî bes awazê wê ji xwe re dixeyirînin û gelek bi rastî fliklorê tê ê devera mixabinî ve tête dizîn jî. Yanî gelek gelek stran Şingal yanî berî niha tu jî zanî ka radyo û elam li Şingal nebû. Gelek dihatin yanî fliklorê Şingal dibirin û çûn ser navê xwe dane nivîsandin. Belê. Yanî em bêjin strana a Şingalî jî wisa ser navê xwe û girîn e. Helbet yanî gelek gelek stran Şingal wisa hatîne birin û wisa navê xwe tomar kirîn. Belê. Wek gotina stranê wek Şingaliya bêjin heye? Şingalî karin teqlîda her kesî bikin yanî guhê xwe bide hunermendê Şingalî wê bi erebî bijîn yanî heta bi îngilîzî zimanê îngilîzî jî gelek cara te dîtiya belkî êzdiya gotiya û êzdî û Şingalî karin teqlîda her kesî bikin her deverê bilê kes nikarê teqlîda Şingalî. Çima ew şêwazê gotinê? Ew resenatiyeke li folklorê Şingal de heye û li lehceya Şingalî kes nikarê bînê. Yanî ka gelek xwe biteebîne jî nikarê nîvê lehceya Şingaliya yanî weka Şingaliya folklorê Şingal bijî. Belê. Belê em guhdariya stranekê bikin. Şeram Ah Zeynep'e şeram Mana fermana vustemale Lal hace meram Mele Xuda zan be asker meşya bujan qere Lal ağa meram شاد شود الحاجة واسم البابا چه سلطانة تورا حبلك كلكنا بلا خلق من دار دولة لنا قهرت هي. Bêje bike min a qezraya mizîzexe Leval berava Sê tabûr eskera nîzama dewleta Tirk al beyana sibê xwe berdana nava Şade şûda xilefe me şaxilek ne sedinga gazî dikire Hace Ozme Salihê Pîran Hilqedare Davîde Borîvanî Hilqedare Borîvanî Laz kir silava bike Belê sal xweş. Ev stran ya şera bû. Belê keko. Tu karî wisa ji me re henê qal bikî kê derê û ser kê re hatiye çêkirin? Bi rastî ev ferman hate ser welatê Kîwexê. Belê. Êzidiyê di Kîwexê. A û Hacê Osmên yanî ez kanim bînim heta eşîra Çêlka bû. Belê. Eşîra Çêlka bû û Hacê Osmên yanî mirovekî Kurd bû jî. Yanî hate ser deverê tebayî. Belê yanî Kurd tê de hebûn, Êzidî. Belê. Helbet mana bijî Awustralya de bijî sê tabûr eskerê nîzama dewleta Tirk. Yanî sê tabûr meşiyane ser Hacê Osmên û Salihê Pîra û Xelefê Mêşo ve Ferdo Egîtê dê zdiya bûn wî wextê. Ê çêlkaniyê bûn û pîr bûn. Ez karim bî meta pîrê Cinêriya bû. Belê. Û yanî sê babet pîra hingê wê minteqê jî hebû. Ez tev ew vêgra ketina nêv şêr de vêgra berevanî ji xwe û miletê xwe û axa xwe kir. Belê. Belê em bêjin gelek ferman bi serê Êzidiya de hatîne. Yanî gelek tehde Êzidiya bûye. Gelek axa Êzidiya ji destê Êzidiya derketiye. Îro tê Êzidiya çawa dibînî? Raya te ser Êzidiya re çi ye? Divê Êzidî çi bikin? Ev rastî haka ma yanî haka em nebûne yek dest û yek deng û min pî vêkê çûn yanî deverê dikal destê me de mayîn jî wê behoriyê deyîn ber destê me derkevin. Belê. Û em bi tir qurbaniya jî bidin. Lê heka heka Êzidî bûne tifaq û Êzidî bûne yek deng û yek dest, Êzidî xwe bi xwe karin xwe bi rê ve bibin, karin axa xwe biparêzin, karin van fermana pêşiyê li fermana bigirin. Belê. Belê saet xweş em Dubare spasiya te dikîn. Heke îro em karibin xizmeteka xelkê xwe bikin bi dengê te. Herî talî jî peyveka te ji guhdarên me re hebê kerem ke. Saxbî keko ez jî gelek memnûnê wî me ka ewe îro em li Radwa Çira Şingal kirine mîvan û silavên me ji tevayê Zîdxanê re hîne û tevayê cîhanê û her kesê ji dengê me bike û ji zimanê me fêm bike jî û ji zimanê me fêm neke jî û em xêr û xweşiyê daîm ji hemû cîhanê re dixwazin û eyd û rojê xêr û xweşiyê bidin ji tevayê dinyayê re û ji Êzîdxana delal jî re û hêviya me ew a Êzî daîm yek dest û yek deng û yek tifaq. Belê guhdarên hêja, guhdarê Radwa Dengê Çira Şingal ji bernamê Sibiha Êzîdxanê em bi we re bûn bi mêvanê me yî strana folklorê dibêje mamoste Hecî Hemanî hem bi mijarên cida cida em bi we re bûn. Hêviya me ew e we sibeheke xweş derbas kiribê. Heta bernamekî dî û careke dî bimînin nav xweşiya de bi xatirê we.